Li navçeya Cenderesê lê gundewarê Efrîna Kurdistana Sûriyê xwepêşandanek ji jinan derket. Tê de binpêkirinên berdewam yên grûpên çekdar derheqî welatiyên sivîl hate şermezarkirin. Her wiha daxwaza serbestberdana bilez ya girtiyên di zîndanê wan de xwepêşanderekî ji Arker ragihand ku bi sedan ji malbatên girtiyan ku piraniya wan jin bûn derketine xwepêşandanekî li cadeya Serekel navçeya Cendersê ji bo daxwaza serbestberdana girtiyên di zîndanên grûpên çekdar de ku piraniya wan temen meznin û rewşa wan ya tenduristî xirab e. Heman ji derî ragihand ku xwepêşanderan sloganên li dijî grûpên çekdar bilind kirin û daxwaza rawestandina girtina welatiyên Efrînê her wiha sloganên li dijî binpêkirinan berdewam bilind kirin her wiha desteserkirina otomobîlên welatiyan bi karekî xirab wasif kirin. Ev cara sisêyan e ku xwepêşandanek ji jinan derdikeve di çend heyvên borî de ji bo bicîkirina daxwazên wan û rawestandina kiryarên grûpên çekdar derheqî sivîlên Efrînê de. Ev xwepêşandan tên piştî ku grûpên çekdar 16 welatiyên Kurd li Cendersê girtin û piştre daxwaza pereyên pir dikin. Beramberî serbestberdana wan ku tanha 8 kes hîn girtîne. Ev demeke dirêja binpêkirin li dijî welatiyên sivîl yên Kurd li Efrînê zêde bûne ku girtina sivîlan bikartînin ji bo ku pereyên pir ji malbatê wan wergirin. Her wiha hewl didin ku birêya van kiryaran berê welatiyên sivîl bidine koçberiyê û derveyî welat. Xwepêşanderan di dawiya xwepêşandanê de daxwaz ji Tirkiyeyê kir ku berpirsayetiya xwe beramberî va binpêkirinan bibîne. Bi taybet kiryarên girtin û dizî û wêrankirina malên xelkê ji aliyê grûpên çekdar ve.